رادیو دنگی توی هاواتیا جناب نانوچانا رادیو دنگه gelden başkodarın hecayru 25 terme 2024 penşemli Brüksel saat 13'de lamede çağırdı. Hemen uçendina var roje peşkeş bikinle peşiçen sernuçe. Paris'in rebera poj bu kubiçin imraliye serledi Ankara'nın. Tekildarı revşa rebera po konferansa tendürüstü verildi Darkistan. Hevsevkömet Fuat Fede Kerem Can Polat Kut edici tecde planeke çalakiyanlu amadekirine. Çiğdem Kılıçgün Uçar Banklı Pedekekir. Jilenli girtika evine despi çalakekirin kijareji banga khueti terketina girtiyankir. Dubareden başkodarın heja emdes bi berfirehyan û çên xwe dikin ji bo evdîtina birêber rapore serledanek nû hate kirin ji parêzerên Büroya Huquqa sed salê Suzan Akiba İbrahim Bilmez Cengiz Yürekli û Emran Emekçi ji bo evdîtina bi vekîlê xwe rêber Abdullah Öcalan Serî Serdozgerê Komereya Bursayê û Müdüriyeta Girtika İmraliyê dan. Di heman demê de parêzeran ji bo evdîtina bi girtiyên din êlî İmraliyê tên ragirtin Ömer Hayli Konar, Hamile Yıldırım û Veysel Aktaş jî Serî Serdozgerê û Müdüriyeta Girtikê dane. Hevdîtine Ereber Abdullah Öcalan û her sê girtiyên din em bi malbat û parêzeran re bi hincetên cezayên dîsîplînê tên asteyn kirin. Serdozgeriya Komarya înfaza Bursayê bi peryodên 6 mahan carekî hevdîtinan bi hinceta cezayên dîsîplînê asteyn dike. Herî dawî Serdozgeriya Komarya Bursayê di sê gulana 2024 de derbarê rêbera Apodê û girtiyên di girtika İmraliyê de tên ragirtin de biryara qedexekirina hevdîtina bu parêzeran re a 6 mahan da. Ligel biryara dawî derbarê rêber Apodê de 8 salên dawî de her ikem 13 caran ji bo 6 mehan bi biryara qedexekirina hevdîtina bi parêzeran re hatiye dayîn. Tecida mutlak yalı İmraliye kete maha çürü yekemin utuaga jireber Apo Hamile Yıldırım Veysel Aktaş Ömer Hayri Konar nayı girtin. Hatta naha pensedu heftu çar serledan be bersivmane der hakka ve pevajuye de hevalilme dosyek amadekiriye keremikin. Parêzerên Büroya Huquqa ya sed salê û malbatên girtiyên li İmraliyê her hefte serî li Serdozgeriya Komareya Bursa û Müdüriyeta Girtika İmraliyê didin û daxwaza hevdîtinê dikin. Ji 25 Mijdara 2021 û vir ve li Serdozgeriya Komareya Bursa û girtîgehên İmraliyê 397 ên parêzeran 177 ciyên malbatê bi giştî 574 serlêdan hatine kirin. Li hemû serlêdan bê bersiv hatine hiştin yan jî bi bahaneya cezayê dîsîplînê hatine redkirin. Rewşa tecîdê ku di lîteratûra huquqa navneteweyî de wekî incommunicado tê binavkirin dewam dike. Serokatiya Lijneya Dîsîplînê ya İmraliyê li ser serlêdanên malbatan ragihand ku di çarê tîrmehê de cezayê dîsîplînê hatiye dayîn û ji bo 3 mehan qedexeya hevdîtina bi malbatê re hatiye dayîn. Li bahaneya cezayê dîsîplînê nehate eşkere kirin û parêzerên girtiyan jî ji ceza nehatine agahtar kirin. Parêzer xwe amade dikin ku li dijî biryara cezayê dîsîplînê yan nû li dadgeha cezaya giraniya Bursa îtiraz bikin. Komeleya Huquqnasên Azadîxwaz û hede jî di nav de saziyên huquqî di nava mehê de serî li baroya bajarê Riha, İzmir, Semsûr û Mêrdînê dan û ji baroyan hat xwestin ku li dijî tercîta İmraliyê tevbigerin. Komîteya Wezîran a Konseya Ewropa jî di civîna xwe ya meha Hezîranê de piştî 3 salan biryar da ku biryara binpêkirinê ya dadgeha mafê mirovan ya derheqê rêber Abdullah Öcalan dadaye careke din bixe rojava xwe. Heke komîte pêwîstiyê bibîne wê karibe îzahateke ji Tirkiye bixwaze ku çima ev vê biryarê bicîhnayne. Geşedaneke dinya girîng ev e ku CPT derbarê kiryanên xirab de li dijî Azerbaycanê biryarek da. Lê CPT di mijara İmraliyê de serî li biryarek wiha nade. Ev jî bû sedema rewşa CPT bi cihêkarî were şîrove kirin.
رونشتنین مافین مروان این کنسای مافین مروان نتوین یک بوی چار ریخستنین جواکی ده 18 هزیران ده لعوفیسا نتوین یک بوی یال جنوه درباره ترکیه در راپورک پیشکش کرن. در راپور ده بپیکرنین لگرتیگه ها ایمرالیه و گرتیگه هندن جیهته کرن. راپورتورین تایبت نتوین یک بویی ده چارچوبای وان راپوران ده دستیشان کرن که عبدالله öcalan به تو آوایی نکاره بدر وره تکلی داینه و بریارا احلال کرنه ین هاتنه داین بجی ناین آنین و جه ترکی خواست که سدمن و روشه راوه بکه. لرایدارین ترک تکلداری بین پیکرنین مافین نگرتیگه هان ادعا کرد که پیوانین گرتیگه هین ترکیه لگوری پیمان نبنتوینه و گوت تجرید نینه. هفدیتنین لی ایمرالیشی جبر خدخیان تین آستن کرن و جزاین دیسیپلین ین تین داین و خدخیان پارێزەران پاراستن. سناتور پارتیا کومونیستا کومارا فرانسا پاسکال سابولدلی جبو هفدیتنا به ریبر عبدالله öcalan ره ji wezareta dadê re nameşand û balkişan serpeymanê navnetebay û xwest devê mijarê de destûrên fermî bên dayîn ku ew biçe îmraliyê hevdîtina bi rêber Abdullah Öcalan re bike. Senatorê Fransî li benda bersiva wezareta dadê ya Tirkiyeyê. Lêtîjî têjîtê plana çalakê nû tên li darxistin berxwedana rêbera Po û gelê Kurd ya li hemberî têjîta mutlaq dewam dike. Federasyona Komeleyên Hukûkî û Piştevaniyê yên bi malbateyên girtî û hukûmxwaran re ya Medê Med Tuat Fed xwe ji bo pêvajoyeke nû amade dike. Hesewke Med Tuat Fedê Keremcan Polat têkildarên bijarê axivî. Berdelê vê rewşa astênkirina hevdîtinê ji bo Tirkiyeyê geleke giran e. Têcît dibe sedema ku şerê heyî berdewam bike. Têcît bi ısrar tê birêvebirin da ku rewşa şer ji holê ranabe û aştî pêk neye. Can Polat da zanî ku di çarçoya kampanyaya ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêka Kurd tê çareserî de gelek çalakî hatine li darxistin lê vê yekê têrê nekir û wiha dewam kir. Em dixwazin bawekê xwe bigihînin herkesî divê ev seferberiyê nû li şûna Kurdistanê lê Tirkiyeyê belav bibe. Can Polat wiha qala planeyên ji bo pêşerojê jî kir. Em ê şantiyan ava bikin û partiyên siyasî sendika û nûnerên biyanî re hevdîtinan bikin. Ji bilî vê em ê bi hemû beşên civakê re bicivin û têcîtê û encamên wê nîqaş bikin. Rojeva me ya sereke têcîtê û ev jî sedemê şer pê hukûkî bin pêkirina demokrasiya ya li welêt e. İnisiyatifa Azadiya Rêber Abdullah Öcalan a Sûriyê û Desteya Tenduristiyê ya Bakur û Şatê Sûriyê wê derbarê rewşa îmraliyê û Rêber Abdullah Öcalan de konferansa tenduristiyê li dar bixin. Berdevke İnisiyatifa Azadiya Rêber Abdullah Öcalan a Sûriyê ferzende Monzur derheqa vê konferansê de axivî kerem bikin. Serdanê me berdewam kir. Yani diva serdana da rastî me hem şêxên aşîrên Arab hem jî Türkûman, Çerkes, Ruspiyên Kurda me serdan kirin û ji bo vê hemla cîhanî azadî ji bo rêbera Po û çareseriya pirsgirêka Kurd encam yani rastî dîsa gelek herênî bû. Yani giştî da hemû pêkhata û Ruspî yani li ser yek mijar rêbera Po wek sembolekî azadiyê, çareseriyê, aştiyê yani wê çi bikin tenduristî, komîta tenduristî wê çi bike xwe çawa yani xwe bikin saziyê cîhanî, saziyên cîhanî ê tenduristî û hem jî ê rojhilata navîn ev xebat wekî dî jî xebatên êgo hertim jî wek dibe di pêlana me de ew jî heye. HPK nasnameyên sê yerlayên şehîd eşkere kir û got bi şehadetên xwe ji bo hemû hevriyên û gelê me bûn sedema xurtkirina têkoşînê. Navenda ragandin û çepemeniya HPG şehadeta sê gerîlayên li Herêma Metîna ragihand. Di daxuyaniyê de têkildarê şehadeta gerîlayan ev agahî hatin dayîn. Me di daxuyanê xwe ya çarê tîrmehê de ragihandibû ku 30 Hezîranê sê hevreyên me di êrişa dijmin de şehîd bûne. Ew jî gerîla newal mêrdîn, jiyan rêdûr û dijwar keleşin. Her sê hevreyên me wek milîtanên mînakê Apoyî jî li dijî êrişên dijmin ciyê xwe di çeperên berxudanê de girtin. Bi tekoşîna xwe ya terzê fedayî ti carî rê nedan xiyanetkar û dagirkeriyê.
دسری د مالباتên hêjayên hevreyên xwe em ji tevahiya welatparêzên Kurdistanê re sersaqî dixwazin. Soz didin ku mîrasa tekoşînê ya şehîdên xwe bi serketinê tacîdar bikin. Nasnameyên şehîdan wihan e. Nûdem Kurt bi nasnav Newal Mêrdîn, navê dayîkê Feyrûze, navê bav Şakîr, li İzmîrê ji dayîk bûye 30 Hezîrana 2024 li Metînayê şehîd bû. Serdar Düşerge bi nasnav Dijwar Keleş, navê dayîkê Behriye, navê bav Fehrî, li Amedê ji dayîk bûye 30 Hezîrana 2024 li Metîna şehîd bû. Darşîn Musa bi nasnav Jiyan Rêdûr, navê dayîkê Fatma, navê bav Muhammed Elî, li Şamê ji dayîk bûye 30 Hezîrana 2024 li Metînayê şehîd bû. Navenda ragandin û çepemeniya HPG bi berfirehî qala sê gerîlayên leheng kir. HPG ji bo şehîd Newal Mêrdîn wiha got. Hevreya me di nava malbateke welatparêz a Mêrdînê li İzmîrê ji dayîk bû. Tevî ku ji Kurdistanê dûr mezin bû jî di ferxa rastiya dijmin de bû. Ji ber ku ji malbata wê tevlêbûn hebûn, sempatiya wê ji bo gerîla zêde bû. 2014 xizmekî wê yê nêz ji aliyê dewleta Tirka mîtîngeh ve hat xetilkirin. Vê yekê hêrsa wê ya li dijî dijmin zêdetir kir û berê xwedana refên gerîla. Bi vîneke mezin beşdarî tevahiya xebatan bû. Weke gerîlayeke yê ji astarê îspat kir ku hêza jinê têrî tevahiya xebatan dike. Li herêma Metîna destanên qehremaniyê nivisandin. Di roja fedayîtiyê de ango di salvegera şehadeta Zîlan de xwest bibe xwediyê çalakiyeke bi bandor a li dijî dijmin. HPG li ser şehîd Dijwar Keleş jî em nirxandin kir. Li Amedê di nava malbateke welatparêz de mezin bû. Hêdê zarokatiya xwe de PKK nas kir, bi şehadeta fermandar Numan Amed re tevlî xebatên şoreşkerî bû. Kur apê wî Şêxmûz Düşerge di berxwedana xwe rêveberiyê de li Bîsmîlê şehîd bû. Vê yekê pir bandor lêkir û ji bo tola şehîdan hilîne berê xwe da nava refên gerîla. Hêrs û kîna xwe ya li dijî dijmin bi pêşxistina xwe ya dîwarê leşkerî de biwate kir. Di tekoşîna li dijî çeteyên Daişê de sê caran birîndar bû. Lê ji berxwedana xwe yek gav paştene avêt. Berê xwe da herêmên parastinê yên medya. Ji berxwedana herêma şehîd Delîl a Rojavayê Zapê û li Metîna re rêbertî kir. Ciyê xwe di gelek çalakiyan de girt û derbeyên giran li dijmin xistin. HPG got hevala me Jiyan Rêdûr jî di nava malbateke welatparêz a ji Kobanê li Şamê ji dayîk bû. Ferdekî ji eşîra Berazî ya hêja bû. Di cîwaniya xwe de bû şahîdê şoreşa Rojava û bi awayekî aktif beşdar bû. Paradigmaya rêbera po a ji bo azadiya gelan baştir nas kir. Xizmê wê Dicle Kobanê 2014 û birayê wê Rêdûr 2015 şehîd bûn. Piştîvan şehadetan wê ji riya xewitandina dagirkeran di beşdariya gerîla de dît. 2016 berê xwedaçiyayên Kurdistanê ticarî jiyaneke ji rêzê ji bo xwe qebûl nekir. Li qadên cuda xebat meşandin. Herî dawî berê xweda Metîna. Di amedekirina tunêl û çeperên berxwedanê de bû xwedî dike mezin. Li qada Zendûra derfet dît ku bi fermandar şehîd rêber û hêjar re li dijî dijmin têbkoşe. Li qada berxwedana ya serê Metîna yek ji wan hevreyên me bû ku derbên pêşî li dijmin dan. Ji kêliya beşdarî xebatan bûy û pê ve di dilê hevreyên xwe de cih kirt. Hevseluka DPP Çiğdem Kılıçkun uçar banklı PDK Çiğdem Kılıçkun uçar despeke balkşase rola DPP û ev şîrovekir. DPP de esasê xwe de partiyeke jinane ji kevneçopiyên partiyên siyasî berete îro bi meclisên jinan têkoşîn tê meşandin. Em netêne ji bo jinên Kurd têkoşînê ji bo jinên di zemîna têkoşîna hevpar de em tev dikerin. Hevseluka DPP tekîdarî yekîtiya netewî de jî ev tiştibêje bi peymana qasrên şîrîn re Kurdistan hat parçekirin. Dagirker ji bo ku Kurd û Kurdistan parça bikin di nava hêzên Kurdan de nakokiyan derxînin şereke pir qirêj didin meşandin. Şer li başûr mînaka vê yeke li dijî van êrîşan parastina destkeftiyan giring e. Em bahsa yekîtiyeke netewî ya ku êrîşan
برالی دیگه دیکن ام دوی بریارا خوده با اصرارن چیدم کلوچ کنو چار اشارت بیریشن داگیرکری ین دولت آترک و هفکاریا پیده که جکر و پیامدا راستیه که یاکو پیده که ترجیح کریه هیه دخوازه AKP و باشوری کردستانه 80,000 گون تاتینه کوچبر کرن آرمان جوان تکبرنا دستکفتین گلی کرده و سادیار دیگه که دخوازن مخمور و روژاواجی بکن ناوین دا شهره برجوندی خواه ام بانگلده سلاتا هرما کردستان دیگه پولیتیجی ایریشن داگیر کریا ترک به بخودی هلوست شارع کردستان شوان محمد درباره داگیرکاری و ایریشن دولت آترک داگیر کرده بود ایریشن دولت آترک و که ایریشن بره والا بچن و ویجی چاین کردستان جاره کدن شکستی وگرن ئەوەی لە ئەعلام خۆیان باسیەکەن و ئەوەی کە ئێمە لە ڕووی سیاسی و خوێندنەوەی بۆکەین چەند خاڵێکە یەکێک لەو خاڵانە ئەوەیە کە دەوڵەتی تورکیا لە ڕووی ئابووریەوە تێکشکاوە لە ڕووی سیاسیەوە کۆمەڵێک کێشەی گەورەی بۆ دروست بووە و بە تایبەتیش حزبی حکومڕان ئەکەپە لە تورکیا کۆمەڵی کێشەی گەورەی بۆ دروست بووە یەکێک لە ئامانجەکان دەرکردنی ئەو کێشانەیە بۆ دەرەوەی وڵاتەکەیان ئەمە یەک دووەمیان لە ڕاستیە دەوڵەتی تورکیا دوژمنی کوردە هەر بە پێوەی ئەوەی کە ئەم دەوڵەتە هیچ حسابێکی سیادەی دەوڵەتی عێراق ناکە هیچ حسابێک بۆ پێوەرە نێو دەوڵەتیەکان ناکاوە دێت دەوڵەتێکی تر لە ناو دەوڵەتێکی تر ئۆپراسیۆنی سەربازیەکە ئەمەش دیسان ئەوەمان پێڵێ دەوڵەتی عێراق بۆ خۆی دەوڵەتێکی لاوازی بێدەسەڵاتە چونکە خاڵی سێم ئەوەیە کە بەڕاستی کوردستان وە کورد و پارتە سیاسیەکانی کوردستانی باشوور دەبێ هاوڕا بن دەبێ یەکگرتوو بن دەبێ لەسەر پرۆژەیەکی نیشتیمانی کۆدەنگ بن و هێڵی سوورمان نەبێ بۆ ئەوەی کە لێ نەگەڕێن دوژمنان کەرت و پەرتمان بکە ئۆپراسیۆنەکەی ئەم جارەی تورکیا بە دەردی ئۆپراسیۆنەکانی تر ئەچێ و لوتیان لە چیاکانی کوردستانەدا و دەبێ بە شکاوی بگەڕێنەوە هیزن رزگاری افرین هر ابدا خویانی که راگاند کو شروان و خالیش شیخ دادا لافرین شید بویه دا خویانی هیزن رزگاری افرین ده واتی گوتن هفری بروسک میدانا لافرین دنا و مالبات ولات پاریس ده جدایت به ده تکوشنامه له هم بری داگیر کری و قرکرنه ده حتانی کلیه داویجی خگرد بو شروان کی رومته لمبری هر جوره زورداری به بریار سکنی او توی کاروان شیدان بو ده شخص هفری بروسک ده تباهی شیدن آزادی و دموکراسی برزداری ببیرتینه دسری د مالباتا شهید جهمو گله خوی ولات پاریزه سرساهی دخوازن ناسنامه هوریامه شهید وهایه خالد شیخ دادا بناسناف بروسک میدانا ناویدایک امینه ناویباو محمد لافرین جدایی بویه 23 ترما 2024 لافرین شهید بو جلنی گرتگا اوینه جبو پخشان عزیزی دست به چالاکی کرن دولت ایران دیجی جنرن خواستن دیجی داروی کرنام بکونا ولو تفگری ده هجای بیرخستنه کو روزنامه‌وان کرد پخشان عزیزی 4 طبقه 2023 دل باجارو که رازی هر رازی یه تهرانه هاتبو بنچاف کرن نزی 4 ماه راستی işkenceyin giran hat peşi işkence yazdığı kanuna 2023 hata girtin onu hal zindana evine dera girtin Pakşan Azizi Beryan'a ha çenc aranji hatı bu girtin u bu kefaleti hatı bu berdan کوملکه ها جنن آزاد رشته کردستان کی جاره به داخویانه که گود و جل نتیجه زختن سرگرتیان سیاسی و دارویکینه دنگه خو بلند بکن کی جاره دست بک بالکشان سرهلدان رشته کردستان و ایرانی و ها گود شورش جنجان آزادی bu sembola yekirtina gelan o sedama bülent kirna tekoşina azadiye xudi derketina li şoreş li seraser ruşate Kurdistan u İranê bu despeka pevajwe kernu ya guhertin ve guhertine le rejima dagirker jiroja despeka şoreşe ve به هر شیواز قریش و دجمنانه خوست لسر جن و گلان کولتی فرض بکه کی جارد دا خویانی خود اشارت به جزین دار وکرن هجی کر او ها دوام کرد لگل ایش قرکرنا سیاسی دولت ایران دیجی گله کورد و محلفان دار وکرن هجی وکه گف بکارتینه جزین ادامه ینج بو اکتیویتن مافین جنان این رشات کردستان پخشان عزیزی و شریف محمدی نشانه وکینه جنا از آزادی و خاص بریارداری کرد لبرانبری
به حقوق و به عدالتی پیدنگ نامینه جبر وی که جی وی جن هین بهتر لدیجی رژیم قرکر لکولان آبن کجاری دست شانکر کو رژیم ایرانی یا میتینگر در شخص جنین تین داروکرن در جواکی داروکه کجاری داوی او بانکر پیوسته ام جن هر تم لدیجی کشتنا جنان لدیجی زختن سرگرتی سیاسی و داروکرن لکولان دنگ خو بلند بکن جبر کو ایران هر زده جدنگ جنان درسه هفجنا گرتیه بناوی سیفتین دم هات توبا دم هات گود بکو کرچکه این خوون دا بکه بانگا پشکریه لهرکزی کر گرتیه بناوی سیفتین دم هات لگرتیگه ها به اولکاریا بلند آوانه تیرا گرتن تیوی پرسکریکن تندرستی جینایی تحلیه کرن دم هات سال 2016 دلوانه هات بنچاف کرن بی ایتای اندام تیاری خستنه 26 سال جزای حفظه لحات برین و هات گرتن سیفتین دم هان نخوشی اکتنیز آتشی فهم فیه و جبر نخوشی آخه جانه که پرگران دجی هفجنا دم هات توبا دم هات گود کو هکه هفجنه وی نه درمان کرن دبه کو گرچکه خواه اون دابکه توبا دم هات تازانه کو پرسکریکن تندرستی ین هفجنه وی گران دبن او ها گود دما دکه و سترس جاناویل مسئول که او گرچکن وی دخه مینا گرتین دن ان نخوش سیفتین ج زحمتین مزندکشینه لگل پرسکریکن تندرستی راستی گلک من پیکرنان جته هفجنه من دو هر تم درمانان بکار بینه و اف یک لگرتیگه پیکان نینه هکه نه تداوی کرن دی کوچکین خو اون دابکه دم هات دست شانکر کو جبو تحلیه هفجنا خو گلک جاران سرلدان کرنه لی به انجامایه دوی هرکس خودی لگرتیان در بکه و از عربم او خودی لتکوشنا هفجنا خو در دکوم دوی همو مالباتن گرتیان ببن یک او جبو آزادیا گرتیان تپ کوشن به رونشتنال مالی نابه دوی کرد جبو زارو کو تکوشنا خو جبو توتشتکی نترسن او تپ کوشن هکه پرسکریکا گرتیکان نه چاره سر نه به ین دنجی چاره سر نابه از حتی داویه بوره ما او ریزه جبو تکوشنا و دیگرم ما اف ظلم ده حتی کنگه بدومه دوی بالا هر کسی لسر گرتیگه هم به پشتی گوهرتنا مدیره گرتیگا کرکلاری تیپافه هجمار دودو زخت و زورا لسر گرتیان زده بویه انداما اوهده فاطمه دمیرر آنی زمان کو جبلی سوکان پاراسنین گرتیان تشتین شخصی و پرتوکینوان هاتنه دست سر کرن پاریزر فاطمه دمیرر گود داخوازه هفسرو که HDP İzmir'e veda çınat altan ya گوهرتنا قاوشین هاتیه قبول کرن سدمجی اوه کو او دخوازن لگرتیگه ریخستنه بکنه اداره یا گرتیگه جهه کار حرکتی که پاریزر فاطمه دمیرر دازانه کود سفکرنا گرتیان ده گلک سوش تنکرن و گود اولی جزکی بایهان رگوتنه ببنه انتالیه لی بایهان دنه ترمه ده سürgünü گرتیکا کاند راحتیه کرن محمد صالح اطلجی بریا حفتیه که به فرسده بدنه گوتشتین خو آماده بکه sürgünü گرتیکه کدن هاتیه کرن هاتیب آشان تاوی تمن خوی زده و نخوشیان خو sürgünü سامسونه کرنه آشان لگرتیکا کو sürgünü ve kerine rasti muameleye xrab u tündiye hatiye Pariser Fatma Demirer heri davi gut ligel Lamperiye İzmir'e nezi sih girtiyan sürgünü girtikeyin cuda kerine ev revş de xuya kerin ku demen davi de girtigan revşeke avarte heye ve idare dev jvem van pekaninan keyfi u derve kanuni berde Parlamenter Dem Parti Ali Bozan gud operasyoneke bizanabun u plankiri hatiye kirin. Ali Bozan derbari juane kul peraven Mersin'e hatine bin çav kirin. Jane fera ahvi gud. Dimene juane Mersin'e govende digerinin u duruşmayan bersikin bizanabun hatiye parve kirin operasyoneke plankiri heye. Bozan diyar kir ku sujdar kirna juanan stranen kurdi u duruşmaya biji seruk apoye gud. Dem maha hazirane de komeke juan jibu betlane jidilo ke diçine Mersin لپروا مرسینه جی لگه سترانن کردی گووند دیگرینن جدو دما گووند ده دروشمه بیجی سرکا پوپرز دکن لیا بالکش اوه کو اف جوان بریا کو ورن بنچاف کرن جالی حسابن ترول یند medya dijital de وکه آرمانچ هاتنه نشاندان ناف پایشناو حسابن medya dijital یا وان جوانان ته پارو کرن پشتی و پارو کرنه به ماه که پلیسان اپراسyon دیجی جوانان دا دست بکرن yani operasyona ke bizanabun plan kiri heye parlamenter Ali Bozan got yekane süjdar
karkirina ku bikarin li ciwanan bikin sujdariya propagandayê dîmen jî weke operasyona mafya û çeteyan hatiye servis kirin. Polîsan di wesayîtê de strana ölürüm Türkiyem için li ciwanan dane guhdarî kirin. Wezareta Karê Hundir jî ev dîmen bi qastî servis kiriye. Lê dadgehên Tirk dadgeha destûra bingehên ya Tirkiye û dadgeha mafya mirovan ya Awropa duruşmaya bijî seroka po weke suç nabînin. Wezareta Karê Hundir dixwaze hinek tiştan veşêre û bandorê li dadgehê bike. Di parvekirinan de gelek heqaret û gev jî li dijî gelê Kurd jî hene em vê qebûl nakin û piştî ciwanên xwe dikirin. Pelîgodanî Cesiyemî konferansa jînen Iraqî bi boneya salvegera fermana heftû û çaran li hola Qers El Sedîr a Baxdayê dest pê kir. Konferans bi duruşmaya bi têkoşîna hevgirtî li dijî qirkirina jin bi bêdengê xwe parastinê pêk hat. Rabîte jînen Iraqî tevgera azadiya jinên êzîdî û munazzama orpêşengiya konferansê dike. Ji tevaya parêzgehên Iraqê jin beşdar bûne. Endama Komîteya Dîplomasiya Tajê Ferîde Şengarî di konferansê de axivî û balkişan serfermanan li civaka êzlî û berxwedaniya jinan a di fermanê de jî. Endama fermandariya giştiya YPJ sozlar derik biriya dîmen peyamek ji konferansê reşand. Li ser navê Kurdên Fîlî Newal Wefah axivî û dazanin ku amadebûna wan ya divê konferansê de ji bo piştevaniya hemû jinên êzîdiye. Newal Wefah daxaftina xwe de lê dijî êrîşan banga têkoşîna hevbêj kir. Li ser navê jinên Ereb jî Lûma Mehdî axivî û êrîşên lê dijî civaka êzîdî şermezar kir. Konferansa jinan bi nîqaşan berdewam dike. Duset malbar ji kampeke dihokê vegeriyan Şengalê rêxistina û îm ragihand wan navê nêzî duset malbatên koçberên Şengalê tomar kirine da ku vegerin ser cîwarê xwe û îm eşkere kir ku nêzî duset malbatan amadebûna xwe ji bo Şengalê nîşan dane û ji bo wê jî navê xwe nivîsandine. Rêxistina û îm diyar dike ku îro dema vegera wan malbatan a ji bo Şengalê ye. Roja 23 Tirmihê jî Wezareta Koç û Koçberiya Iraqê ragihand ku 1841 koçberên li kampên parêzgeha Duhokê bi biryara xwe vegeriya Şengalê û her malbatek 4 milyon dînar li gel beşek ji pêwîstiyê nava malê pere dane wan. Lîl Novayê goreke komî hate dîtin li gurî medya Iraqê belavkirî duh di dema nûjenkirina dibistaneke li taxa Saîd ya ser bi bajarokê Til Efer a girêdayê parêzgeha Nînovayê de goreke komî hatiye dîtin ku 14 cenazê têde bûn. Her wihat ragihandin ku heta niha nasnameya cenazeyên di gora komî de nediyare û di derbarê wê de lêkolîn hat destpêkirin. Li dema êrişa çeteyên Daişê ya sala 2014 de gelek deverên Iraqê hatibû dagirkirin. Her wiha gelek komku ji hatine pêkanîn û wan kesan avêtine gorên komî de ji roja ev herem hatine rizgarkirin ve demdem ev gorên komîyan bi tesadüfî ku di encama projeyên avahîsaziyan û çêkirina riyan de têne dîtin yan jî di encama lêkolîn û lêgerînên zanistî yên ji bo dîtina van goran de tên kirin de têne dîtin. Bêjsejirana DPP û tevgera jinên azad derheqê polîtikayên şerê taybet li navçeyên Sûr, Lîce û Pîranê yên Amedê atölyê li darxist. Gelek jin beşdarê atölyeyê bûn û diyarkirin ku pirsgirêkên herî mezin ên taxan, fuhûş, tiryak, taciz û tecawîz in. herî polîtikaya şerê taybet tê meşandin mehelek me Amedê yek ji Sûre yani. Çima ji ber li vê derê berxwedanek bêhempa dest pê kiribû li hemberî wê berxwedanê bi rastî jî em karin bivêjin wek sîstem têk çûbû yani. Ji ber ku têk çûbû tabii di vê halê de wê wadanê sîstem dilê genel perî di vê derê dixwaze wek heyfa xwe jî ji gelê Kurd bistîne. Ew çiqasî li hemberî vatişna em çiqasî bisekin em xwe rêxistin bike em nehêle li ser civaka me li ser zarokê me wedê bimeşe ew qas jî ew gerî paşbar bû.
li çewlikê hejmara Miryan derket 4 kesan 2 kesê bi navê Emircan Zazaoğlu ê 19 salê ku tê gotin tiryakeş e dû li derdora hala kevin a li taxa Bahçeli Evler a çewlikê bi kêran êrişî welatiyên derdorê kiribû. Di êrişê de Erdal Çaparlar ê 45 salî û Burhanettin Budan Camak ê 75 salî jiyana xwe ji dest dabûn û 15 kes jî birîndar bûbûn. Piştî bûyerê êrişkar hate bin çavkirin û girtin hatraganî ku hejmarê kesên li çewlikê de êrişa bi kêran û tiryakeş Emircan Zazaoğlu de jiyana xwe ji dest dayîn derket 4 kesan. Fikri Carfî û Özcan Aydın jî ên di bûyerê de birîndar bûbûn li nexweşxaneyê jiyana xwe ji dest dan. Tedawiya 5 kesên birîndar a li nexweşxaneyê jî dutome. Devleta Tirk û çeteyên wê li Efrînê 3 kes revandin rêxistina mafya mirovan Efrîn û Sûriye ragihand ku îstixbarata Devleta Tirk a dagirker û çeteyên polîsên leşkerî di 22 tirmehê de hemwelatiyê bi navê Mihemed Ömer bin Saîd ê 43 salî ji gundê Xelnêrê yê Efrînê revandine. Mihemed Ömer ji Lübnanê vegeriya bû û daxwaza mala xwe ya li bajarê Efrînê dikir. Mala Mihemed Ömer ji aliyê çeteyekê ji başûrê Helebê ve hatiye xeskirin. Çeteyên Devleta Tirk Ehral El Şerqiye roja sêşemê 16 tirmê hemwelatî Ciwan Abdulhenan Silêman ê 45 salî jî ji gundê Eyn Hecerê yê girêdayê Mabet'a revand û radestî çeteyên polîsên leşkeriyên Bilbilê kiriye. Çeteyên polîsên leşkeriyên Tirk 21 tirmehê jî Ciwan Hemîd Horro ê 42 salî ji gundê Ülka yê bajarokê Bilbilê revandiye û piştî standina $5,000 fîdye ew berdane. Hêzên Ewlekariya Hundirûn ragihand ku 6 çeteyên Daişê li Reqeyê girtine. Di daxuyanê de ev agahî hatin parvekirin piştî komkirina agahiyan û diyarkirina cihên ku endamên şianiya Daişê xwe lê vedişirtin hêzên me yên dezgeha ewlehiya giştî roja 24 tirmê operasyoneke ewlehiyê ya bi bandor li gundê Kerama yê rûşatê Reqeyê li darxistin. Hêzên me bi ser cihên endamên şaniyê xwe lê vedişartin girtin û endamên şaniyê ku 6 kes pêk dihatin girtine. Şaniyê hate girtin plana pêkarîna kiryarên terorî datînin. Di daxuyanê de hat diyarkirin ku li gel çeteyekî belgeyê ajokariyê ya Tirk jî hatiye dîtin. Her wiha hat destşankirin ku mixtareke çek, teqemenî û alevên peywendiyan bi çeteyan re hatine dîtin û desteserkirin. Di daxuyanê de hat gotin piştî bi dawîbûna lêpirsînê çeteyên hatine girtin dê sevkî dadgehê werin kirin. Beşar Esad û Vladimir Putin li Moskovayê civiyan li gorî dezgehê çepemeniya serokatiya Rusyayê dû Vladimir Putin bi Esad re li qesra Kremlînê civiyaye. Medya fermiya Rusyayê jî diyar kir ku Esad û Putin têkiliyên Şam û Moskovayê rewşa herêmî peywendiyên aborî û bazirganî yên her du welatan û dozên girêdayî van mijaran nîqaş kirine. Li gorî medya Rusyayê hewldanên Rusyayê yên derbarê nêzîkbûna hikûmetên Şam û Ankara'yê de nehatine nîqaş kirin. Belê godan jemen û çênîr bû pêşkêş kirin ji bo guhdarkirina we spas dem baş.